Ez niha li navenda Kongra Star ya bajarê Qamişlo me. Ji xwe di 26 Nîsana borî de li Rojavayê Kurdistanê kampanyek ji aliyê rêxistinên jinan ve ku di nav de Kongra Star cihê xwe digirt ji bo piştgiriya yekîneyên parastina jin ku mafê wan di destûra Sûriyê de were misogerkirin hatibû destpêkirin jî ji xwe ev heyama du mehan ev kampanî bi meş, mêting, bi daxuyaniyan tê birêvebirin û tê de daxwaz dikin ku yekîneyên parastina jin wekî beşekî taybet di destûra Sûriyê de cihê xwe bigire lê ta niha û li gorî peymana 29 Çileyê ji aliyê hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ve ev yek nehatiye pejirandin û nehatiye qebûlkirin jî ji xwe duho di danê êvarê de jî saet nehê şevê kampanyeke ji bo piştgiriya YPJ'ê li ser malperên civakî hate destpêkirin û tê de hate xuyanîkirin ku piştgiriya YPJ'ê bidin nasîn û di bin dirûşmeya ku em hemû YPJ ne, YPJ hebûna me ye hate destpêkirin jî. Niha jî di derbarê vê yekê de ku em behtir agahiyan û hûrguliyan nas bikin di derbarê vê kampanê de ka ev kampanê di heyama meh û nîvê du mehan de gihiştiye çi astê çi encam bi dest xistine jî niha li gel min birêz Roken Ehmed Endama Komîteya Peywendiyên Kongra Star li gel min e. Ji xwe ev heyama du mehan e kampanya ji bo piştgiriya YPJ'ê wekî rêxistinên jin we ji we cihê xwe di nav de digirt we da destpêkirin. We çi encam ta ana we ji vê kampanyayê girtine û daxwazên we helwestên we ji hikûmeta Sûriyê ya demkî çi ne ku YPJ bibe hêzeke taybet di nava Sûriyê de cihê xwe bigire? Dem baş, spas dikim ji bo we. Weke te anî ser ziman ji 26 ê Nîsanê heta roja îro kampanyake ji bo piştgiriya YPJ'ê di bin dirûşmeya Em hemû YPJ ne, YPJ hebûna me ye. Bi pêşengtiya Kongra Star û Rêxistinê Jin herêmê dihate meşandin. Ev qunaxeke baş e ku mijarê întegreyê tê nîqaşkirin. Li gorî îtîfaqa 29 ê Çîleyê, Li ser wî esasî di aliyê leşkerî de, di aliyê îdarî de, di gelek wara de mijarê întegreya bi hikûmeta veguhêz re xebatek tê meşandin. Ew xebat ser çend asta de jî tê meşandin. Lê yek ji wayê ku nîqaşê wê hûn hemû dizanin jî îtîfaqeke di bin zext û zor û agir û şer de bû. Ji bo wê hûrgiliyê wê di wê demê de nehatibû nîqaşkirin. Mijareke bi xalê xwe yê qalind hatibû nîqaşkirin weke sê tabûrên qesede çêbibin di herêmê de û yek li Kobanê yek Efrînê. Lê ziraviyê wê weke YPJ çiqasî werê girtin dest nehatibû nîqaşkirin. Îro artêşa Sûrî jî ji komên çete û hişmendiyeke tundrew hatiye avakirin. Û me dît rêbazê ku hatî meşandin di seranserî Sûrî de bêmafiya hatî kirin, kiryarê ku li ser pêkhateya kirin, heta roja îro aliyê revandina jina, qetilkirina jina û sebîkirina jina tê kirin. Rewşeke bêaramî û îstiqrarî û bêmafî tê jiyankirin. Di rewşeke wisa de nîqaşê entegre çiqasî em karibin tê de cih bigirin, di aliyê hişmendî û exlaqî de jî di artêşê de çawa veguherînekê bidinê çêkirin. Niha di aliyê qesedeyê de weke YPG tabûrên têne avakirin çêdibê. Lê artêşa Sûrî weke hikûmet dibêje yanî cudahiyeke jin cem me de weke di sîstemê de di pergalê de nîne. Belkî vê dawiyê de mehedek yanî peymangeheke jin yê polîs çêkirin û ew jî nayê asta destkeftiyê şoreşa jin ku me dît rastî di şoreşê de têkoşîna dayî meşandin dijî DAIŞ'ê bû sembolîk yanî semboleke berxwedanê cîhanî û rastî ev sembola ku hatiye avakirin yek ji wa destkeftiyê şoreşa jin bû ku jin parastina xwe nespêrin zilam.